Kî kî ye kî ye dengê kî tî dê. Fatî Swîsre hatî qaskê dijî me dîdî. Ser çavan hatiye. Herî dûr tî bawerke kesî wekî dî ji dûr ji derveyî Amedê tu ji ku hatî birayê? Bismilê. Hevalê Xwedê ji Swîsre hatiye. Ji aliyê dinyayê wî alî hatiye dengê xwe nake. Min got jê dûrtir heye eceba kes. Bismil jî dûr e. Hingî rêyê xerab e tu sê saeta diçe Bismilê. Xebera te zaf dûr e. Heqeten zaf dûr e. Bismil he? Erê em zanin perê te heye birayê vê gavê Dikevin ew çaxa xwe sê saetan li ser çavê me hatiye. Erdal Kaya kî ye? Erdal Kaya ji Batmanê ye, li Batmanê ji dayik bûye. Dema em zarok bûn bi amatorî li Batmanê me dest şanoyê kir. Li derdora sînema Yilmaz Guney, ew der ji bo çandê, ji bo hunerê cîkî girîng bû. Çend sînemager ji wir derketin, şanoger ji wir derketin. Heqeten ji bo me cîkî muhîm bû. Dû re ez çûme zanengehê, edebiyat xwend. Bajarê ku min lê dixwend, min serî lê da, ez ketime azmûnê wê, sinavê wê. Li wir jî çar pênc sala wek lîstikvan, wek derhêner min dewam kir. Bi tirkî ne ne bi zimanê xwe. Dema ez vegeriyama Batmanê zanengeh qediya. Dîsa sahne vekirin, sahnê piçûk di binê xaniya de, di bodruma de. Çend kom çêbûn, ew tev hevalê min ê zarokatiyê ne. Li Batmanê yenî sahne me ava kir, rîtuel, tov, araf, şano ar, herî dawî dîwana qedemî vebû. Yanî ji bo şanoyê heqeten. Belkî ê ku min navê wan ji bîr kiribin jî hene, bila efû bikin. Me li war dera dewam kir. Êdî em li Batmanê bûn, êdî em karibû bi zimanê xwe şanoyê bikin. Dewam kir, stand-up jî her tim di hişê min de hebû. Ew wext ê kengî were min zanibû lê ew wext hat ez rûniştim li serê ez û birayê xwe Rênas. Rênas yanî wek birayê min e, wek hevalê min e jî em zêde zêde ji hevdî fêm dikin û nivîskarekî bi qewet e jî. Yanî ev skêçê ku em li ser medyaya civakî çêdikin bi hevdî re û li ser stand-upê jî bi hevdî re em fikirîn, me provayê xwe girtin. Û stand-upa pêşî ya bi navê Vukuvala me derxist, hezrê du sala ew stand-up dewam kir û ev sezon jî ez stand-upa xwe ya bi navê Zikopişto dilîzim li Kurdistanê, li derveyî welat, li her deverê, li Almanya, li Toronto gelek gelek ciya ez geriyam. Gelek xweş derbas dibe, a rastî gelek kêfan tê. Eleqa temaşevanan gelek xweş e. Navê Vukuvala yanî wek îroniyekê heye dûr de. Vik û vala ez dibêjim lê têr û tije ye yanî temaşevan jî dibêjin te gotiye vik û vala lê heqeten stand-up zaf têr û tije ye. Zikopişto jî a rastî dema navê Zikopişto em difikirîn çend alternatîfê me hebûn. Rojekê li Batmanê yekî me dît got yaw Erdal abê dema ez te dibînim ez ji kena Zikopişto dibim. Nav hat ji xwe ji me re dema wilo got Pişto bê Zikopişto wek wextê yek dikenê ji kena Dikeve erdê û em em dizîvirinê nava wî nava wî zikê wî diguherin ji kena zikopişto dibin. Tê wê manê û nav gelek xweşa temaşevan jî çû heqeten xweşa min jî çû navekî gelek xweş e. Di vê ersa hat bîne bes ew cihê xweşik ew cihê mezin çend donima maşallah wê ersa. Ew ersa ya kalkê min bû ha. Wallah wallahî ew erse di wextê xwe de ya kalkê min bû. Kalkê min çûye firotiye. Yaw kalo tu çima wê ersê Çûye daye bi deheb bizina. Çûye goştê pez xwarî. Yaw ji xwe ev eşqa goştê pez wê min bikuje. Yanî çawa çêdibe goşt di jiyana me de ev qas li ciyekî muhîm e ez fêm nakim. Yanî kalkê min di wextê xwe de ew qas goştê pez nexwaribûne me havêga em zengîn bûna. Goşt. Em ji xeynî goşt xwarinekê jî qebûl nakin. Para mêzin e. Şîva me çi ye? Meqerna. Kero, qey ez wê dipirsim. Şîv çi ye şîv? Go goşt tune be em şîvê jî qebûl nakin. Yanî weke ku te jî got stand up zaf hate ceribandin. Ez her car jî dibêjim tiştê ku ez zanim li vê derê yanî li Bakurê Kurdistanê Murat Batkî cara yekem dest bi belkî berî wê hebin ez nizanim ê tiştê ku em zanin ez dibêjim piştî salan vêga Dema ez çûme Torontoyê em pê re jî ketine têkiliyê. Wî jî dîsa dewam dîsa dewam dikir. Dîsa dest pê kiriye. Çend hevalê dî jî hene, hevalê min in ê ku ez nas dikim hene, ê ku nas nakim hene. Kulûbên komediyê êdî ava dibin li Batmanê jî hene. Weke ez dibêjim li Batmanê Tirş û Tal heye, li Mêrdînê, li Amedê komedî kulûbên komediyê jî çêdibin. Yanî ciwan êdî dibînin belkî ya min çawa yanî piçekî bûbe sedem zehf kêfa min re heqeten yanî wextê ciwan dimêzin ha dême êdî kurd jî dikarin bi zimanê xwe stand upê bikin û ev stand up dewam dibe. Berê wekî ku te got belkî derfet tune bûn dest pê dikirin salon kêm bûn ez çi zanim di aliyê aboriyê de kêmasî hebûn çê nedibû dewam nedikirin êdî vêga derfet jî hene şert jî hene û piçekî divê em jî zorê bidinê a rastî ez zorê didimê û li her tişt heqeten nerehet e yanî. Dema em zehmetiya dibînin jî ez nasekinim. Ez diçime bajarna gelek bajara salon nedane min. Salona digirin ji me re. Lê ez dîsa nasekinim. Got alternatîfek li wir hebe, saloneke dî hebe. Dîsa ez diçim bi temaşevanên kurd re em li wê salonê hevdî dibînin. An jî ez diçime cîkî dî yanî tengasiya miheqeq derxin ji me re ji ber ku kurdî ye. Ez dîsa nasekinim. Ji ber wê yekê dewam dike, divê em nesekinin jî. Belkî em zehmetiyê bikişênin, belkî jenerasyona me ê me bikişênin, ji ber pişt me ve tên ê ku bixwazin dest stand-upê nekişênin. Yayê jî li cîhanê jî li her deverê jî he stand-upa kurdî jî heye. Tiştekî normal e. Piçekî derdê min ew e a rastî. Ez dixwazim zimanê kurdî jî, hunera kurdî jî li her deverî normalîze bikim. Tiştekê jî yekî ne silavek ne tiştek. Erdalave me bikenîne lo. Bro lawo ma tiştekî wilo çê dibê? Yanî dema li derve tu tişê dixtorekî dibînê tu jê re dibêje abê ka vê deram emeliyat ke lo. Fitiq heye fitiq xêra xwe. Na lê dema komedyenekî dibêne abê ez qurbane te. Ka me bikenîne lo ma wê çi bibê? Qey tu ne komîdyenî? Bro lawo Ez te çima belaş dikenînim? Qey ez kerîz im? Yeke dî jî komîkyen çi ye yaw? Wala tu zaf komîkyenî haa. Yanî em kurd jî weke cîhanê tevî her car jiyana me yanî vêga ê ku tên min temaşe dikin tev kurd in û ez ne tenê behsa jiyana xwe dikim ez behsa jiyana wan jî dikim. Jiyana me yek e çimkî. Behsa çanda me dikim, behsa hunera me dikim, behsa dawetê me dikim, behsa taziyê me dikim yanî behsa her tiştê kurda dikim. Ê dema tiştê ku ez qala we dikim çiqas ji xwe re nêzîk bibînin ewqas kêfa we tê û ewqas dikenin, ewqas kêfxweş dibin. Yanî jiyana me jiyana kurda ye ev e. Tiştê ku ez qala we dikim ne tiştekî ecêb e. Ew tecrûbeya şanoyê heye ava bi salan. Êdî eva sê sal Nêzîkî çar sal e ez stand-upê jî dikim, tecrûbeya wê jî çêbû. Yanî hin tişta jî li ser sahnê dî re hîn bûn. Em vê çandê dixwazin rûnênin. Ez jî ez jî di rê de hîn dibim. Dema em zarok bûn hingî ev telefon, alarm malarm tune bûn. Em çawa şiyar dibûn? Bavê me me şiyar dikirin. Alarmê me bav bûn. Bavo, sibey saet niha silava min heye tu dikarî min şiyar bikî? Hema li heşta min şiyar bike bes e. Kaka meraq neke ha şor razim. Şeveqê bira qurrê wî qewadê tu çima çeqê vê serê vî kima silava te ya min sîk dibara sa tu şiyar dibê tu cilê xwe li xwe dikî tu baz didê tu çê devê mektebê astara Xwedê ez dereng mam wallah mekteb hatiye girtin ez Dil saeta xwe dibêzenê saet hê şeş e. Hê mekteb ve nebûye. Dil derdora xwe dibêzenê ji xeynî te kes tune li wir. Hê tav derneketiye tav, her dever tavî ye. Temam bavê me wa dema me şiyar dikirin lê problemeke wa hebû. Te gotibûne heşt jî, neh jî bavê me şeveqê me pênca şiyar dikirin. Gelek gelek ew kê digirim yanî henekê me yî ez bêjim dema em zarok bûn em li gunda dihatin kirin vêga carna li ser sahnê ez nikarim bînim ziman dihatin gotin yanî mesela carna Em kurd dibêjin ya yaw ev tişt zehf eceba mustehcen e ne lê li gunda heqeten kalê me û evê pîr henek ne wilo ecêb dikirin. Em zarok bûn em şaş diman. Ê min piçek ewk jî ew armanc ye ez dixwazim jiyana kurda bi her awa yanî li derve di navbera xwe de em çi qala çi dikin li ser sahnê jî ez dikarim qala wê tiştê bikim. Carna ez temaşevana kêfa min ji ew kê re tê temaşevan şoq dibin yan bi çawa behsa vî tiştî dike. Lê li derve her kes behsa vî tiştî dike. Dema tê ser sehne belkî hişmendiyeke hal webe dibe ecebe eyb e ne eyb e. Na ne eyb e tu di jiyana xwe de jî esas tu behsa va tişta dike ji xwe ev di jiyana me de heye. A ku qaskê dî min behs kir normalîze ji xwe ev e. Yanî kurdî ez her car dibêjim kurdî têrî her tiştî dike. Kurdî têrî hunerê dike, kurdî têrî ziman dike, Têrî ez bêjim jiyana me hê bi kurdî ez dikarim qala her tiştî bikim. Têr û tije ye kurdî. Lê navbera dayika min û ev telefonê bi aqil navbera wê zehf baş a. Me jê re WhatsApp vekir WhatsApp. Wek deneme min jê re emojiyek şand. Min jê re maçek şand. Ew maç piştî salekê ferq kiriye. Li min geriya Erdalo Tirkurî. Ka were were quro salpaxekî tiştek ji min re şandiye. Ka were ber bavê te nebîne ya. Wala ême bikuş. Abi ser ser. Xanima 18 salî ye. Ber bavê te nebî. Medya civakî ev dî ev jî di nav jiyana me de vega min dev ji mamostetiyê berda ez dî êdî ez tenê vî karî dikim ez stand-upê dikim û medyaya civakî bi kar tînim vîdeoyê xwe li wir parve dikim. Dema me dest pê kir yanî min texmîn jî dikirin ji derdora min hevalê min belkî malbata min yaw ka tu jî çi dikî ev çi hûn tiştê çima dikişînin hûn çi dikin tiştê wilo jî hatine guhê me lê vêga. Ez wê rojê mesela li Batmanê çûm ez bêjim cîkî bê eleqe yanî wextê tu dimeyzinî tu dibêjî ya eleqa vî zilamî bi hunerê re eceba çiqas heye çiqas tune ez bêjim tu diçê cîkî zilam ji te re dibê tu ji kengî ji Torontoyê hatî êdî her kesî qebûl kiriye zanê ku ev îşê te ye ev karê te ye yanî walla dibê em bi we serbilind in tu çûyî heta Torontoyê Erdala bê sahne te dî kengî ye li Batmanê kengî sahna te heye êdî gel her kes taqîb dike dişopînê, dimeyzenê ka tu li kurî, tu çûye kurê, dibêje êdî ev karek e. Yanî karê medyaya civakî, karê ku tu di nav sosyal medyayê, di medyaya êdî tiştekî normal e. Yanî gel jî vê qebûl dike. Wê yekê pêşî dema me nû dest pê kir me dikişand vêga êdî ev jî bû weke karekî ê dinya tev dike çima kurd vî karî nekin û çima bi qalîte nekin. Ez vê yekê jî her car dibêjim. Temaşevanên kurd Tiştê bi qalîte heq dikin. Yanî dema ez derketim ser sahnê ez bi kurdî dikim tamam tiştekî xweş e lê ez divê tiştekî têr û tije derxim hemberî temaşevanan. Temaşevanên kurd gelek bi aqil in. Yanî ew mîzahê gelek gelek xweş fêhm dikin. Ew tiştê wilo biçûk mîzaha ez bêjim yanî ez nehewceye ku ez tiştekî bixime nav çavê we. Ez tiştekî dibêjim heqeten Zêde zêde yanî ew kin bi aqil in. Ji ber wê yekê ez her car dibêjim ev tenê kurdî ez derketime ser sahnê ez nikarim bêjim ev bas e. Bi kurdî û tiştekî bi qalîte, tiştekî xweş ev temaşevan vê heq heq dikin yanî. Bavê min a rastî stand-upeke min temaşe nekiriye yan jî şanoyeke min û jenerasyon carna dibêje mesela dibe ya cîranî wî dibêjin tê ba min dibe hevalê min gotine ka ev konser monserê Erdalo çêdibin rojkê ti me nabê. Ez bê tamam ez ji te re eyar bikim were ez cî jê re eyar dikim tam roja lîstikê ez lê digerim me dibê were dibê o wela sebra min nayê li were. Ew ez ne bawer im mesela tam ne li gorî wa ye. Lê dayika min bi nêz ve dişopîne li lîstikê Batmanê. Kîjan lîstika min li Batmanê hebe dayika min tê ji xwe û zaf kêfa wê jî tê heqeten. Min rojekê bavê min li min geriya yaw zaf tirsiya bû dengê wî dilerzê Erdalo tu kurî zû were. Zû were ka were were birayê xwe yê mezin revandine. Pera dixwazin em ê herin qirêdiyê bikişênin. Gerek em tapoya malê jî bidine wan. Got bavo ka bisekine, ka bisekine ev kî ne te digerin. Vêga ev te nexapênin. Û birayê min ê mezin jî tune. A min dûr de fêm kira. Ê min bixapênin. Baş e ku min tenê tapo şand. Na na meraq neke meraq ne ez herim tapoyê jî li ba bistênim ez ê çi bînim hûnê. Ez ê herim diya mezinê wan im bigire telefonê. Têra xwe çêr kirin. Sixêf, nifir, xeber çi hate ber devî û gotin û telefon girt. Erê yanî di jiyana min ê normal de jî dema ê ku nû min nas dike her tim dibêjin dibê aw tu ne komîk î aw çima tu ne komîk î tu çiqas cidî yî. Yanî Ez bi xwe zorê nadim yanî di jiyanê ez weke karekî dibînim bi îşî. Karê xwe jî ez heqeten ji xwe bawer im yanî karê xwe jî baş dizanim ez li ser wî karî zêde zêde xebitî me. Heqeten ez zêde dixebitim yanî dema ez derkevime ser sahnê karê xwe li ser sahnê heqeten ez ji xwe bawer im yanî baş dikim. Lê di jiyana xwe yê normal de ez ne yekî komîk im ez ewkeke armanceke mûl tune yanî. Ê ku ji nêz ve min nas dikin ji wan re zaf normal tê lê ê ku nû nas dikin Piçekî şaş dimênin dibêje ew zaf cidî ye, wela tune komîk ye. Lê dema ew guvenlik naskiriyekî xwe bibînin, di heyatê de lê nagerin. Dixwazin alîkariyê bidine wî lê te li wê hewalaniyê rezîl dikin. Tu jî weke her kesî ez bêjim valîzê te destê te de, tu ketiye wê sireyê te di wê rezê de yî. Ew guvenlik jî te ferq dike ew ne birazîkê me ya. Razî! Çi dikê wê sirê de? Were were, were pêşiya te me, were derkeve derkeve! Bira were ma mêl te gerim qey tu kerîzî, were vir! Her kes li te dimeyzîne tu razî dibe dike tu baş nas nakim. Tam ka ez valîzê xwe deynim ser vê cîhazê. Va ez têm. Valîz? Qur'ana devê te were vir! Ma mêl valîzê qey bombe heye di valîzê te de. Hara hara dîrek hara uçaxê kes lê negere hara hara bikeve uçaxê ji xwe hara. Seyfedîn. Nûredîn, Lê negere na awa tê e. Erê lo ew ê qutik û şîşman û kel. Qutik, şîşman û kel. Ne kel. Erê biçekî kel e jî. Yanî tenê ne ew karakter, erê ew jî demekê di jiyana min de hebû, ew jî ji bavê min zêde zêde tişt hebûn li ser wî karakterî, li ser Baqî di ew ka îşev de rêze fîlma îşev de lê û wekî dî di fîlmê Aram de di Aram Dildar heye hevalê me navnîşan ez wî roleke ecêbtir yanî yekî cûda zaf cûda bû roleke cidî bû mesela ez wir de jî lê ez li ser ew ka de di trajedya de drama de lîstime lê li ser medyaya civakî li ser sosyal medya Medya her tim bi îşê bi karê komediyê min dîtine. Lê lîstikvan bê got lîstikvan bê divêt her rolê bilîzê. Yanî ji ber wê yekê yanî. Goyek her tim di jiyana min de het kêfa min heye. Divê demekî rolê dî ew bandora rolê dî li ser wa çênebûye. Ez rolê dî jî dibêjim êdî ew hêdî hêdî ew ew wenda bû yanî. Vêga mesela bi stand upê. Ez bêjim stand upan temaşe kiriye li ser sahnê espiriyek tê bîra wî li derve wê dibêje. An jî medyaya civakî temaşe kiriye li ser skecekê tiştek di hişî wî de maye wê dibêje. Yanî ew lîstikvanî jî ev e yanî. Ez di fîlmê Aram de lîstim êdî ew roleke dî bû. Wekî dî li Amedê fîlmekî metraj dirêj yekî dirêj hate kişandin bi navê Demsala Nan. Ez wir de jî roleke cidî lîstim ew jî ê demeke nêz de bê weşandin. Û çend projeyê dî ê sînemayê hene hê ne diyar in dema ew jî çêbûn. Yanî ji bo min ferq nake komedî, dram an jî trajedî ez lîstikvan im ez dikarim di her Lîstikê de bilîzim. Çend kes zanin Sarogermo çi ye? Bila destê xwe rakin Sarogermo. Evê ku destê xwe rakirin hûn feqîr in ne? Çimkî tenê feqîr Sarogermo dibin. Wê. Yanî ji ber ku em feqîr bûn berê dema em zarok bûn di malê me de tenê Tenê di odeyekê de sobe hebû, soba êzinga o ew der germ, xweş, 50 derece. Ode dî eksî 50. Ê dema tu mecbûr dimayî tu ji wê ciyê germ tu çê ciyê çê hay! Meys saro germ o. Tenê feqîr zanî. Yanî ê ser medyaya civakî ê ew skeçê ku ez dikişênim zêdetir ew çimkî medyaya civakî tiştekî wilo ye her tim di bin destê wî de ye dibînê. Ha eva ya ya minî ew kê hebû eydê hebû ê ê cejnê ewa ku dihate malê eyd pîroz dikir û li wir diraze nedirabû wê zêde zêde dibêjin. Hin carna hin vîdeoya dibêjin ez gelek vîdeoya dikişînim. Carna vîdeoyê dibêjin ew vîdeo nayne bîra min jî yanî ji wê vîdeoyê vîdeoya te yî Ez bêjim ya erebê jan vîdeoyê dike ê kî çi nêzîk tê wê di hişê xwe de dêlê an jî li ser sahnê tiştê ku temaşe kiribe di stand upa vê tiştê de jî tiştê ku replîkê ku di hişê wî de dimînin derve ji min re dibêjin zaf kêfam tê a rastî. Heqeten hin tişt hene tenê tenê têne serê feqîran. Nezer. Nezer tenê li feqîra dikeve. We dîtiye nezer zengîna didê? Ha. Nezer îşê feqîra ye. Bayê klîmayê. Bayê klîmayê tenê li feqîra dikeve. Ay! Çi bû? Bayê klîmayê. Bayê klîmayê virda. Mes xwe hereket hereketa feqîra mes. Ay! Spas dikim ji bo we, ji bo kanala we jî hûn her hebin, ji bo kurdî hûn jî karê baş dikin. A rastî ez gelek hêvîdar im ji bo karê kurdî, ji bo şanoya kurdî, ji ber ku em şanoger in em tenê vê difikirin û stand-upa kurdî heqeten ê min çend cîdî jî gotibin gotibûn em em kurd em henekê xwe em dikarin dema temaşevanê em tenê kurd bin yanî em zimanê xwe dikin ya em heta şikê xwe bi hevdî bikin lê dema kurdek bi zimanê tirkî diçe henekê xwe bi me dike piçekî a rastî zora min diçe yanî kurdî her tiştî dike ez hêvîdar im ew jî vegerin kurdî. Mala ava spas dikim. Di malê zengîna de mêj dîtine? Ha. Kêfa mêşa ji malê feqîra re tê. Werin werin, werin em herin malê feqîra, werin, werin. Oh, malê feqîra çi. Ev zengîn in, ev zengîn in, ev zengîn werin, werin. Werin, oh, malê feqîra çi xweş in, oh. Ev derkev. Qola rijiyaye qola. Oh her dever demûş e demûş. Oh her dever pîs e çiqa xweş. Ay feqîrî çiqa zehmet e.